Li dîf raporteka rojane ya Wezareta Navxwe ku li 25 î vê mehê hatiye belavkirin, diyar dibît ku kojmê parê serpêçiyên hatinûçûnê li parêzgeha Duhokê zêdetirî 13 milyon dînaran e. Ev e jî kojmekê yekcar zor e bi hevberkirin gel parêzgehên dî yên Herêma Kurdistanê. Ku kojmê serpêçiyan li Hevlêr û Silêmaniyê kêmtir e ji du milyon dînaran. Evî babetî karvedan û nerazîbûn dîv xwe înan û barekê zêdetirê xiste ser milên hevwelatiyan. Ku xelkek mayet malê xwe ve û qeyrana ya aborî dest pê kirî û daketina ya naftê û her wisanê birîna mûça ji layê Bexda ve û nedana mûçan ve û bêkarî gehê astekê bilind ev e yanî diyarî ev e xelat bi xelkê Duhokê pabendbûna wan. Yanî rêja tûşbûnê heke tu sehkê Hevlêr û Silêmanî berabir Duhokê. Hevlêr û Silêmanî her kî bajarekî ji sedayê borî. Duhokê tenha 15 bîstek in. Yanî jimara tûşbûyê ve gelek kêm bû. Pabendiya xelkê Duhokê gelek bûn. Ev e xelat. Yanî gelek ji em vê em vê dibêjin Duhok bes bû mifawergirtinê ji denga wek xizîneka denga bû layenekî siyasî û her wisanê bi komkirina para her bû hikûmeteka gendal. Dezgeha xwe parêzîn, xweşhalî be. Pêştir jî bi dîdevaniya jûra operasyona parêzgeha Duhokê, xelkê Duhokê bi rêja 98 sedê pabendî rênmayên wezaretên saxlemiyê û navxwe bûyne. Lê li şîna xelk bihête padaştkirin, hatine sizadan. Demekî de xelkê Başûrê Kurdistanê pitir ji 95 sedê pêgirî bîn bi rênmayên hatinûçûnê. Yanî evê hatinûçûn ji diker ew bûn evê şûlîn zarûrî diker. Her ji ber hindê ji rêja an bêjîn nizba koronayê li Başûrê Kurdistanê bi giştî bi taybet li parêzgeha Duhokê daketinê de bû. Lê ev rike xelkê Başûrê Kurdistanê li cihê bête yanî cihê destxweşiyê û herwesa cihê supasiyê bo bête kirin ev rike hikûmet ya barê wê girantirê dikeve. Yanî xelkê Başûrê Kurdistanê li benda dahatekî ne yanî mûçeyekî ne. Em wekû mamosta wekû fermanber ev rike 50 roj em mûçe newergirtin. Lê ji lakî dî ve hikûmeta herêmê ya barê xelkê girantir lê dikit evan biryar û sizadanê tenê. Yanî demekî de heker xelkê Başûrê Kurdistanê bi giştî û taybetî parêzgeha Duhokê hind pêgirî bi van rêmanên yanî hatin û çûnê û yê Wezareta Tenduristî di vê ba yanî bijîn spasiyek yan jî bijîn helwîstekî can hikûmetê bo beramber Kurdistanê xelkê Başûrê Kurdistanê kiriba. Rêveberiya hatinûçûnê li parêzgeha Duhokê jî amade nebû çi ronkirina li ser vî babetî bide. Demekî ji da ku rêja bêkariyê û hejariyê li parêzgeha Duhokê ji hemû deverên dîtir zêdetir e, dûmahî car bo sizadana trafîkî jî Duhok hate pila êkê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.